Belê temaşevanên hêja niha di rêya telefonê ve kurê şehîd Selah Yûnis Kovan li gala min e. Ka Kovan dembaş berî hemû sekê eger dikaribê ji min re behsa çaweniya girtin û binçavkirina bavê xwe ji min re bike. Kak Kovan. Dembaş, eger dengê min dibihîsê, dikaribe behsa çaweniya girtina bavê xwe ji aliyê çekdarên PYD ve bike ku di cara yekê de çawa hate girtin û di berew zîndanê birin. Kak Kovan. Belê. Eger dengê min dibihîze behsa çaweniya desteserkirin û binçavkirina bavê xwe li ser destê çekdarên PYD'ê ji me re behs bike. Berê her tiştî ez spasiya qenata RK dikim û dengê Kurd û Kurdistanê yê. Belê, kerem kar. Spasiya we dikim. Sala çûyî di saet çarê esrê piştî cenazet şehîd Qehreman Iskan hicûmî ser mala me kirin û ew revandin. Belê. 14 rojan 14 rojan li Çaxir Bazar mabû. Piştre ew rakiribûn Qamişlo, hepsa jê dibêjin hepsa Çirkînê. Belê. Belê. Baş e kak Kovan. Di dema ku bavê te di zîndanê de bû, behsa wê ku derket behsa wê çendê nekir, PYD çi muameleyek li gel wan dikir? Muamela li gel wan muamelak nexweş bûn û rewşa wî nî sihî gelekî te'ban bû di hundirê wê hepsê de di wê zindanê de. Û tu mualeceyê jêr nekirin, tu mualeceyê jêr nekirin ne ew birin cem ti dextorî ti û rû bi rû rewşa yê xerabtir bû heya giya dereca çavê yê çepê çû. Belê. Û piştre hat xaniyê xwe bi xaniyê xwe rehin kir heya gihat Bexdam kefaret û mexc. Belê baş e kak Kovan, dema ku bavê te di zîndanê de bû û rastî van nexweşiyan hat, bi çi awayekî hate azadkirin, çekdarên PYD û azad kir? Ew bi rehna xaniyê xwe, bi mala xwe rehin kir heya gihat azadkirin û bi dixûtatên mehbira Sêmal kadirê mekteba Kak Nêçîr bû. Baş e kak Kovan, bavê te şehîd Selah Yûnis piştî ku şehîd bû dema çekdarên PYD'ê çi astengî ji we re dirust dikirin wekû malbat? Wekû malbat birakê min çend derba revandin lê xistin li bajarê Amûdê. Ez niha li Kurdistanê me. Belê. Li Duhokê me. Belê. Çend derba revandin tehdîdat û kanê te bikujin û tehdîdat danê. Birakê min wê biçûktir bû temenî 18 sal e. Kak Ovan? Belê. Tu weke pêşmergeyekî Kurdistanê Leşkerê Roj, peyama te, gotina te ji wan aliyên deselatdar yên Rojavayê Kurdistanê ku bûne sedema şehîdbûna bavê te, ji wan re çi ye peyama te? Dixwazî çi ji wan re bêjî? PYD, PYD dixwaze hereka Kurd, hereka Te dixwazî Kurdî ji wan re çi Rojavayê bêjî Kurdistanê dawî Kak bike. Ovan? Peyama te ji wan re çi ye? Peyama min ji wan re nû bes e, bes e êdî dest bavêjin birayê xwe bes e ma heya kengî yanî. Belê baş e gelek spas ji bo Kak Kovan Selah Yûnis Pêşmerge û kurê şehîd Selah Yûnis.